Belê temaşevanên birêz li ser seredana rêxistina Berdereş ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ji bo mezarê nemiran li devera Barzan niha mêvanê me birêz Hoşeng Semgemor endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li gel me ye. Birêz Hoşeng hevdema te baş bi spas ku tîro mêvanê me ye ger ji me re behsa seredana rêxistina Berdereş ya PDKSê boy devera Barzan û li ser mezarê nemiran tu ji me re behs bike çi gotin hatin pêşkêşkirin kerem bike. Silav û rêz ji bo Rêbaz û temaşevanê Rêbaz, tevaya karmendê Rêbaz TV. Bi rastî ziyareta mezarên nemira xewna her kurdekî welatparêz e. Belê. Xewna her kurdekî ye di her çar parçeyên Kurdistanê de. Ji ber ev rêbaz xwe projek netewî ye û nûnertiya miletê Kurd tevî dike di tevayan mehafelên duwelî de. Ji ber wê yekî her Kurdek welatparêz dixwaze wê seredanê bike û û rehmetê li wa bîne û soz û peymana bidê li pey wê rêbazê bin. Xelkên me yên penaberên Rojavayên Kurdistanê li kampa Berderaş yan taybet rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê Sûrî yek ji daxwazê wa bîn ino ziyareta mezarê nemira bikin. Ew daxwazên wa Spasiya barîgeha peywendiya partiya me dikim û berpirsê rêxistinê li Başûrê Kurdistanê dikim ku ew daxwaza we hat pêk anîn û îro em çûn ser mezarên nemira û bi alîkariya mesûlê navça Berdereş Mamoste Hesîb Goran û cêgirî wî Kak Nadir Botanî û şandek li gel wan de jî bî em bi hev re çûn ser mezarê nemira bi navê Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanê Sûriya li Berdereş. Belê, birêz Hoşeng, eger tu me behsa gotin, gotarên ku hatin pêşkêşkirin tu ji me re bike. Çi gotin hatin pêşkêşkirin û ji aliyê kê ve? Belê, gotina Rêxistina Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û ya Serkirdayetiya Partî hat gotin ji aliyê me ve hat gotin. Belê. Gotina navça Berdereş aliyê Kak Hesîb Goran ve hat gotin û gelek helbest jî hatin gotin û spasiya berêz Şêx dikim ku Şêx Xelat dikim ku qîmetik gelek mezin da xelkên me yên ku em çûyîn li ser mezarê nemira û bihagiranîk gelek bihagiranîk da xelkên me. Û em li wê dirê li ser rola Berzanî û ser xebata wî û li ser şoreşên wî û li ser berhemê ku îro hiştî miletê me azad bit başûr de û em bawer in wê bihine azadiyê rojê werê de wek cenabî wî digo wê li tevaya miletê Kurd bide. Û em li ser proja wî ştexilîn ew proja ku cenabê Serok Mesûd Barzanî îro bi kar tîne ji ber wê bikeve di xizmeta tevaya miletên Kurd her çar parçeyên Kurdistanê de. Belê, zor spas ji bo mêvanê me birêz Hoşeng Semgemor endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Çîro mêvanê me bû gelekî spasiya te dikim. Belê temaşe.